أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Belê. Şêx em dest selavekî bidin em dest pê kin. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh doston hevalê hinêja hêvîdarim ji xwedayên mezin ku win di xêr û xweşiyê de bin di başiyekê de bin di rehetiyekê de bin înşallah. Em di rojine pîroz de derbas dibin di rojine bi qîmet de derbas dibin. Ev heyva Muherrem e heyva Muherrem jî hem navê xwe Muherrem e û hem jî ji heyvên Muherrem e. Di heyva Muherrem de jî rojên taybet hene weke roja Aşûrayê ku Xwedê Teala qismet bike ku sibe ye îro jê re tê gotin Tasûa roja niha ji meha Muherrem sibe duşembe înşeallah jê re tê gotin Aşûra yanî roja deha ji heyva Muherrem eger Xwedê Teala hez bike em sibe bi îzna Xwedê bi rojî ne ji ber ku evna sunneta Pêxember eleyhi selatu weselam. Ji ber vê yekê me dît ku munasib e ku em di derheqê vê roja ha de fedîla wêna, giringbûna wêna, hin ehdasên ku tê re jî derbas bûne em bên ne ziman. Seydayê Mela Şafiî jî Xwedê Teala emrê wî na ji me re dirêj bike, bereketê bixê emrî wî de, ilmî wî de ji me re înşeallah. Em ê bi hev re bin û Xwedê Teala alîkar be. Seydayê min tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bi şêxê min ê delal. Ez jî te û temanê temaşevana selav dikim. Ez dibêjim ev hîva Muharremê ku Xwedê Teala navekî lê kiriye, navê hanê jî Xwedê lê dayniye û di Quranê de jî behsa wî derbas dibe. Di vê meha han de tiştê baş jî çêbûnin. Di vê meha han de tiştê ku xemgînî jî çêbûnin, ê mehzûniyê çêkin ew jî çêbûnin. Ji bo viya em ê her do jî bînin ziman înşallah. Û Xwedê Teala vî meha hana ji me re, ji gelê me re, ji heval û dost û hevala re giştî re bike meha aşîtiyê, meha sihetê, meha selametiyê, meha wekhevîtiyê înşallah. Selava Xwedê li ser me gişta be, selava Xwedê li ser temamê gelê me be. Allahumma amîn. Ez dixwazim hinek pirsa ji te bikim û em bi hev re înşallah îzah bikin ji xelqê re bira hinek tiştê ku nizanin bielimin. Belkî hinek meriv henin Jê ew nekirine, negihîştine mana wî çi ye, Muharrem çi ye, Aşûre çi ye, hicreta pêxember di vê mehê de ye çi ye. Hez dikê em berê ewil behsa hicretê bikin. Niha tu ji misilmana bipirsî, ji mela jî bipirsî, divê ji Muharrem meha hicreta pêxember selat weselam e. Yanî bi xeletî bi jî bi şaşîtî bi jî wer dizanin. Lê. Em dixwazin viya em parîkî li ser bisekinin. Hicreta Pêxember salatu weselam bi rastî di vê mehê de bûye yan jî du hev nêrîn hene. Nêrîna yek ew e meha Rebîulewilê donzdeh wî de Pêxember salatu weselam hicret kiriye. Ji Mekkê mecbûr bûye derketiye bi îzna Xwedê derketiye. Yek jî ew e di meha seferê de piştê Muharremê ji xwe derketiye. Van her du qewl henin, van her du gotin henin lê a sehîh a daha cumhurul ulema qebûl kirinin meha Rebîulewelê de Pêxember aleyhissalatu vesselam hicret kiriye. Îja çima bûye Muharrem? Ez dixwazim wî sual bikim. Yani Pêxember salatu vesselam hicreta wî di Rebîulewelê de ye yan di seferê de ye. Meha sefer yani di wê mehê de ye. Çima Pêxember salatu vesselam hicreta wî di wan meha de bûye? Hicret anînin kirinin gotinin bira meha Muharremê bi serê salê yanê serê sala hicrî bira Muharrem bi. Sebebî wî. Seydayê min ji xwe mesela ku serê salê ye ew e ya ku hiştiye ew îşkaliyet çêbibe yanî ji ber ku meha Muharrem destpêka sersala hîcrî ye ev nahiştiye ku hin kes fêm bikin in weke'innu hîcreta pêxember aleyhî selatu weselam di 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 heyva Muharrem de ye. Seydayê min wek ku te anî ziman esasen destpêkê de mesela sersala hîcrî Yanî di jiyana aleyhi selam ku pêxember aleyhi selatu weselam sax bû xelkê sersala hicrî nas nedikir û heta ku piştî pêxember jî aleyhi selatu weselam di serdema hezretê Ebû Bekirê Sidîq de jî seydayê min kesî mesela sersalê nas nekiriye. Ev sohbet û çîroka sersalê yanî hicrî Ev di dema Hezretê Umer kurê Xettab de çêbûwe. Çawa ku di hin rîwayeta de jî seydayê min derbas dibê, dibê sebebê wê jî ew e, sedemê wê jî ew e ku waliyek ji waliyê Hezretê Umer li ser welatê Iraqê ku ew bi xwe jî sehabîkî pêxember e eleyhîsselatu weselam, Ebû Mûsayê Eş'erî dibê namek şiyandiye ji Hezretê Umer re, yan jî mektûbek jê re şiyandiye, jê re dibêjê ey emîrê mumînîn mektûba te ji me re tê dibê filan karî bikin di şe'banê de. Em dikevine heyretê de gelo kûjan şe'ban? Şe'bana ku niha em tê de ne yan gelo meqseda te pê şe'bana ku berî wê piştî ku saleke dî werê? Ji ber ku heta wê demê jî seydayê min yanî civata ereba teqwîm nas nedikir sala. Ji ber wê yekê yanî tarîxê xwe bi meselên giring, bi bûyerên giring yanî em niha jî sual bikin wîladeta pêxember eleyhî selatu weselam kengî ye bersiva her yekemîn amul fîl e. Yanî xelkê bi wan meselên giring ku çêdibûn, wela pêxemberê me eleyhî selatu weselam di Amul Fîl de çêbûwa, Hezretê Ebû Bekir salekê berî Amul Fîl de çêbûwa, yan jî filan mesele di go wextê go li Hîra bûwa, filan mesele di go demê mezin ra bûwa. Yanî meqsed jî di serdema pêxember de eleyhî selatu weselam û di serdema Hezretê Ebû Bekirê Sidîq de xelkê dîroka xwe bi wan bûyerên mezin, bi wan ehdasên mezin dane naskirin. Heta ku ev mektûba waliyê Iraqê sehabiyê pêxember Ebû Mûsayê Eş'erî wextê ku ji Hezretê Umer re şiyandiye, ino mektûba te ji me re tê daniye di Şe'banê de. Em dikevine heyretê de gelo kûjan Şe'ban? Şe'bana ku niha em tê de ne yan jî meqseda te pê Şe'bana ku werê? Hinganê Hezretê Umer eshabê Pêxember eleyhî selatu weselam lev kom kirine û bi hev re şêwirdarî kirine. Hinka gotiye bere sala me dest pê bike bi wîladeta Pêxember. Hineka gotiye bere sala me dest pê bike ji bi'theta Pêxember weselam wehy li ser wî daketiye. Hinka gotiye bere sala me dest pê bike ji Îsra û Mi'racê. Hinka gotiye ber dest pê bike ji Xezwa Bedrê. Lakin subhanallah yanî îlhama ku Xwedê Teala da Hezretê Umer kurê Xettab ku sala me gerek dest pê bike bi hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam. Ji ber ku hicreta pêxember taybetiyê xwe hene. Taybetiya yekem em nas dikin kîjan roj e. Yanî ne weke mîlada pêxember e, ne weke bi'seta pêxember e, hin şek û şubhet tê de hene gelo kûjan roj e. Di duwem hicreta pêxember meselekî ne taybet e bi pêxember eleyhî selatû weselam. Eshabên pêxember tev jî muşterek bûn pê. Hala siyem Yanî taybetiya siyem ku hicreta pêxember yanî ferqek xiste wê dema ku pêxember eleyhi selatû weselam berî hicretê bû, demê ku li Mekka Mukerrem de bû, di bin îşkencê de bû, di bin tezîdê bû, di bin zulmê de bû û Hicreta pêxember eleyhi selam tê dema ku dewlet bû, dema serxwebûnê bû. Evna ku îxtiyara Hezretê Omer bû. Piştî ku seydayê min îxtiyara sersala hicrî kirine, ma ne heyirî ka bera vêce sersala me yî hicrî kengî dest pê bikî. Ha di wir de jî ketine yanî nîqaşê bi hev re, li gorî pirtûkê me dibêjin ino nerîna Hezretê Usman kurê Efan ew bû, ku sersala me dest pê bike bi heyva Muherrem eva ku em tê de ne, sebebê wê jî îxtiyara wê jî ew bû ino sala musulmana bi dawî werê bi heyvekî Muherrem ku heyva Zulhicca ye eva derbas bû û sala me dest pê bike bi heyvekî Muherrem ji ber ku ev her du heyvê Muherremî ku sala musulmana bi dawî werê bi heyvekî Muherrem û dest pê bike bi heyvekî muherrem. Fe ev naye ya ku hiştiye ku gelek cara yanî hin kes bi şaşîtî fêm bikin madam sersala hicrî dest pê dike bi heyva muherrem dêmek hedesa hicretê, bûyera hicretê jî manatu di muherrem de ye û evna ne rast e seydayê min. Wekî ku te îşaret kir bi destpêkê de cihê xîlafê ye li cem ulemaa ka gelo Pêxember eleyhî selatû weselam yanî di heyva Rebî'ul Ewwel de de dest pê kiriye yan jî di meha Seferê de wekî ku te îşaret jî kir seydayê min li te zêde nakim di wê meselê de exlebê re'ya ulemaa got Rebî'ê de ye wîladeta Pêxember Eleyhi selatu weselam di Rebî'ê de bû, wehî li ser wîna daket di Rebî'ê de, hicreta wîna di Rebî'ê de bû, wefata wî jî di Rebî'ê de bû. Fe ev re'yê cumhûrê fuqeha û ulemaa ye. Lakin re'yekî dî jî heye ku ji me re dibêjê di seferê de ye û dibêjî seydayê min sebebê wê xîlafê jî ew e Gelo em î'tîbar bikin destpêka ku pêxember bi hicretê kir yan roja ku pêxember gihişte Medîna Munewwer ha em wê î'tîbar bikin? Ha bi sebebê vêna ew xîlaf kete nabeyna ulemaa de. Lakin wekî ku te îşaret kir sersala musulman e. Îsal em ketinê de ev heyva ewil e îro neh rojên sala nû 1444 Seydayê min ji hicreta Pêxember eleyhi selatû weselam ev tarîxa hana Hezretê Omer kurê Xettab daniye piştî wefata Pêxember bi heft sala û piştî hicreta Pêxember bi 17 sala Seydayê min ev tarîxa hana hatiye danîn lakin hedesa hicretê Belê Seydayê min. Belê. Seyda zaten çawa te belê dengê min nayê. Şêxê min deng tê. Belê. Belê Seydayê min deng baş e kerem ke berdewam ke. Belê. Belê. Niha hicreta pêxember yan Rebî'ul Ewelê de yan di meha seferê de ye. Cumhurul Ulema jî meha Rebî'ul Ewel daha qebûl kirinin. Lê ji bo ku sal derba sal destpêkirina wî di eynê royê de dest pê bike yan na di îxtilaf çêbûye. Di wê îxtilafê de gihîştinin qirarekî gotinin bira serê Muherremê be. Lewra mehekî muşerref e mehekî Hinek Xwedê Teala behsa wî kiriye ji ji Eşhurul Hurum e. Hinek di kitêbê me de derbas dibe divek jî niyeta pêxember ji hicretê re di meha Muherremê bûye. Yani xwestiye ku hicret bike derkeve lê Xwedê Teala îzin nedaye heta Rebî'ul Ewelê. Ji bo wî ew kitêb dibêjin ezma wî ya ku hicret bike Niyeta wî ya ku hicret bike di Muharremê de çêbûye û lema sehaba jî qirar danine gotî bira dor de be. Seyda niha va îxtilafa ku ana me behs kir ji ber kî hinek însan ya bibêjin eva sal demekî hinek di topê serê bûnin serê salê çêkirinin. Yan jî Xudayê Teala li cem xwe sal kirî donzdeh meh di kîjan salê de di kîjan mehê de dest bi salê tê kirinê. Hinek însan di vira jî dixwazin ew bikin yani hişê wan nayînin. Belê Seydayê min ji xwe ew ew ayeta Qur'an ew ayeta Qur'ana pîroz e Seydayê min ew ayeta Qur'ana pîroz e ku Xwedê Teala teqsîma salê kiriye bi 12 meha ew jî ayeta Qur'ana pîroz e demê ku ji me re dê xuyakirin ku yanî sal 12 meh in û ji wan 12 meha jî çar heyvên ku muherrem in yanî çar heyv Heyvên ku taybetiyê xwe jî hene, ew jî ayeta Qur'ana pîroz e demê ku dibêjê, Inne iddeteş-şuhûrî indellahi îthna eşere şehran fî kitâbillâhi yewme xelaqes-semâwâti wel-erd minhâ erbe'etun hurum zâlike'd-dînu'l-qeyyim felâ tezlimû fîhinne enfusekum. Fe ev ayeta Qur'ana pîroz e seydayê min ne biryara însana ye, ne biryara sehabiya ye, ne îxtiyara me musulmana ye, ev emrê Xwedê Teala ye teqsîma salê ser 12 heyv e û ev 12 heyv jî ji wana çar heyvên muherrem in, hedîsên Pêxember eleyhî Selatû weselam ji me re dane diyarkirin ku ev çar heyvê muherrem jî çi ne, sê heyvê ku dûv hev de ne, heyvek jî li halê xwe ye, heyva ku li ye heyva Recebê ye û ji ber ku li halê xwe ye jî seydayê min gelek cara jî jê re tê gotin Recebul Ferd, Recebul Ferd yanî Receba bi tenê ji ber ku li halê xwe ye, piştî wê re sê heyvên muherremî ku dûv hev de tên, heyva ewil Zulqe'de ye, Piştî wê re Zulhicca ye, piştî wê re jî Muherrem e eva ku îro em tê de ne. Belê Seydayê min. Belê. Dima tê zanînê yanê ev zeman çêkirin ku Xwedê Teala roa ku ew ayeta ku xwend yewme xeleqe semawati wel erd roa ku Xwedê Teala erd û asîman çêkiriye ji wê de dest pê kiriye zeman û ji te re bêm donzdeh meh ne kêm ne zêde dînul qeyyim dînê rast musteqîm ev e ji me re gotiye yanê gava mero li vî ayetê mêze dikin yanê Xwedê Teala di vî ayetê de dibêje yanê mêze bikin ev zeman we çê nekiriye ev roj ev we çê nekiriye ev donzdeh meh we çê nekiriye min çêkiriye muheqeq ez dixwazim bibêjim serê sala jî li cem Xwedayê Teala heye yani di kîjanê da meriv dest pê bikin tu kîjan mehê de jî dest pê bike donzdeh meh xilas dibin salekî xilas dibin. Tu meha Remezanê de dest pê kîj dibe tu reha meha Muherremê jî dest pê bike dibe tu kîjan mehê de dest pê bike heta ew donzdeh meh xilas bibin dibe salekî. Yani tê zanînê Di meha mehê mîladî jî evê ku mesela dibêje Hezretî Îsa hatî dinyayê wî di serê meha ortê de yani zivistan meha ewil ne meha duda da Hezretî Îsa hatî dinyayê lema me tarîx dest bi tarîxê kiriye. Eva însana ji xwe re wisa çêkiriye. Hezretê Îsa jî ez dixwazim viya jî bêjim yani tam di yekê ocaxê de di yekê meha dudê zivistanê de nehatî dinyayê. Muheqeq e. Lê însan top bûye Hezretê Îsa nêzê wê derê hatî dinyayê. Dibe ku bîst û sisiyê meha Aralık meha pêşiya wî da hatibe dinyayê. Dibe ku dihat rokî din da da bijî. Lê nêzê wir gotinin em serê salê çêkin, gotinin em di serê vê meha ocak jê re dibêjin, em di wê mehê da bikin serê salê. Ji ber viya hicreta Pêxember Selatü Weselam jî ku îja di nava musulmana da ku biyê serê salê muheqeq nêzî wî nêzî wî mesela bêjin di Rebîulewlê de yan seferê de hicret kiriye di nêzî wî de muherrem mehekî bi qîmet bûye li cem wan di ji nava mehê muherrem in lema kirine serê salê we selam em gihîştin qenaetekî bi vî rengî bina musulman bizanibin. Belê. Seyda Ezîz îja. Em di vê meha Muharremê hîn em nehatine Aşûrê, ev wî ayeta ku te xwend dibêje ew ayet dibê inne iddete şuhûri indallah esna eşere şehren donzdeh meh in meh li cem Xwedê donzdeh in fî kitabillah di lewh mehfûzê de wisa ye yewme xeleqes semawati wel erd ra Xwedê Teala erd û asman çêkiriye zalike dînul qeyyim fela tezlîmû fîhinne enfusekum li nefsa xwe di van meha de zulmê nekin. Murad ji vira çi ye? Belkî hinek dibêjin di van mehana de zulmê nekin, mehê din de zulmê bikin. Na. Hinek henin ew fîhîn ne rajeyê bal giştî va dikin, donzê meha va dikin. Di giştî de zulmê li hev nekin. Lê a rind ew e fîhîn ne van eşhurul huruma de zulmê li hev nekin. Di van mehê Muharrem de di beriya Îslamê de jî Yani merivê ku di wexta cehaletê de jî merivê ku bavê wî jî bihata kuştin di meha Muharremê de rastî wî bihata heyfa xwe nedigirt. Dihîşt mehekî din, dihîşt mehê din qîmetekî didanê. Ew qîmet di meh di îslamiyetê de jî ji vê mehê re hatî dayînê. Fela tezîmû fîhînne enfusekum vî şîrova biya mesela di nava alema îslamê de zulmekî mezin heye, kuştin heye, talankirin heye. Eyn di Muharremê de jî belkî sibê mesela aşûre ye gere mesela zulm li hev nekin filan zulm li hev kirinin. Eynen Em dikarin îşaretê bal Kerbelayê jî bikin. Di me di roa Aşûrê de di vê meha hana Muharrem de Xwedê Teala gotî zulmê li hev nekin, li nefsa xwe nekin, li hevdû nekin. Tornê Pêxember Selatü Weselam en nêzîkê Pêxember ku Pêxember di nimêjê de da ser hustiyê xwe paşê da dan yanî qimîş nedibû ku ser hustiyê xwe daniya ku Musulmanê ku goya pêxember îman anîbûn tornê pêxember şehîd xistin kuştin sivê. Vî ayetê û fiilê Musulmana fela tezlîmû fîhînne enfusekum û fiilê me niha ji wexta şehadeta Hezretî Huseyn bi tevê 17 heb yan 27 heb ji ehlê beytê ji mala wan birarzî wî û pismamê wî û filan hatin şehîd xistin û zulmekî mezin li wan hatî kirin. Çima em çawa li vî meselê mêze dikin, çawa em li vî ayetê mêze dikin, şîrova wî xêra xwe. Belê. Belê Seydayê min, Xwedê ji te razî bê wek gote îşaret jî kir yanî tey te di pirs hene em tê de cewab bidin. Pirsa yekem Seydayê min wek gote îşaret kir qewlekî ulemaa heye û ew qewl jî qewlê sehabiyê pêxember Ebdullah kurê Ebbas e Seydayê min. Damîrê fîhinne la tezlîmû fîhinne enfusekum damîrê fîhinne dibê aide bal îthna eşere şehren fe te'dêl nefsa xwe nekin di hemi van heyva de. Ev qewlê Îbnû Ebbas e seydayê min. Qewlê cumhûrê ulema e wek ku te îşaret kir inû fîhinne ev damîr wek ku di zimanê erebî de ye'ûdû îlâ eqreb yanî îsmin mezkûr yanî fe ew ez eqreb Ismê mezkûr yan heyvên çarên muharrem in. Fe qewlê cumhûrê ulema e innu fîhinne ev damîr divegerê bal wan çar heyvên muharrem lê qewlekî jî heye qewlê Îbnû Ebbas e got bê na divegerê li ser wan 12 heyve. Dibê goman seydayê min zulm di 12 heyva de hemikî jî heram e ne got heyvên muharrem de tenê ye. Lakin ew na Xwedê Teala îşaretekê dike wekî taybetîkê dê van heyva û ev na jî mîthalê wê di ayetên Qur'ana pîroz de hene Seydayê min wextê ku Xwedê Teala wekî nimûne dibêjê Hafizû ale's-salati we's-salatil wusta fe wextê ku Xwedê Teala dibêjê ale's-salatil wusta ne me'na wê na hafizû ale's-salawatên xeyra wusta qîmetê xwe nîne na bêgoman gerek mirov muhafazê bike li ser hemû limêje lê Xwedê Teala taybetiyekê didê Limêja wusta ku hinek ulema tefsîr kirine bi limêja êvarî, bi limêja esrê. Fe evna taybetîkê Xwedê Teala didê vê heyva hana û ev heyvên hana jî seydayê min heta berî Îslamê jî wekî ku te îşaret kir heta di serdema Ereba de yanî qîmetekî xwe hebû, qedrekî xwe hebû. Ereb di van heyvên muherrem de. Li talanê hevdû nedixistin, li şerê hevdû nedikirin, heta ku hin ji wana tol û heyfên wana jî di nabeyna wa de hebe, eger niqayî qatilê xwe jî bûba, di van heyvên Muherrem de dey nedikirin, hurmet ji van heyva re, lê mixabin di dîrokê de wek ku te îşaret jî kir, pê kir di di kuştina Hezretê Îmamê Huseynê kurê Îmamê Elî ku neviyê Pêxember eleyhî selatû weselam, û heta vê deqa ku em tê de ne jî seydayê min, mixabin hin cemaetên musulman hurmetê nabînin ne ji 12 heyva re jî, ne ji van çar heyva re jî, ne ji însan bi xwe re jî seydayê min, mane însan bi xwe jî hurmeteke wî heye. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, El-Ademiyyu bunyanu Rabbi mel'unun men hedeme, Dibê kurê Adem, însan, avayiya Xwedê ye, mel'un e, le'neta Xwedê Teala lê tê baran, ew kesê ku vî avayiya Xwedê Teala dê erdê. Mixabin va îro jî em dibînin duho pêr dimeyze dike seydayê min Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo li derdorên wêna ev teyarên ku bi tenên yanî dimeşin em bêjin ewa çê dron in yanî bi destê wan mîta de ne ku ew jî bi navên Îslamê xwe didine naskirin, xwe bi navên Îslamê didine diyarkirin, mixabin jehrê û mirinê li ser wan kesên berî rojavayên Kurdistanê de dibarin û em di rojine Muherrem de ne. Fe mixabin yanî ew wesiyeta ku Xwedê Teala li musulmana kiriye ku gerek muhafazê li ser nefsa xwe bikin, nefsa xwe nexine te'dê de di 12 û bi taybet van çar heyva de jî mixabin musulmana yanî îxtiraqa wê kiriye dest pê kirin yanî ji ji kuştina Hezretê Îmamê Huseyn yanî heta Îmamê Huseyn jî seydayê min go yanî îro bêhtir belkî xelk fêm dike go çîroka Aşûrayê bi Îmamê Huseyn ve girêdayî ye tevlû go çîroka Aşûrayê û rojîgirtina Aşûrayê bi bi Îmamê Huseyn ve nehatiye girêdan, em ê behsa wê bikin, lê mixabin Îmamê Huseyn jî hinganê nêzîka 5000 muqatil em bêjin çekdar li wî û malbata wî na kom bûn, ku nêzîka 72 kesa bûn, bi pîreka, bi zaroka, bi gênca, di wê roja ha de, di vê roja Aşûrayê de musulmana Di van rojên ku pîroz in, di rojên ku Xwedê Teala heram kiriye ku ku em yanî te'dê levdû bikin, mixabin destê xwe dirêj kirin wek ku te îşaret kir, di rîwayeteke de dibêjê nîzîke 17 nefsên zekî ji ahlê beytê Pêxember eleyhî selatû weselam û serê wêyana Îmamê Huseyn ê ku Pêxember eleyhî selatû weselam Jê re gotiye li tev birayî wî na Hesen ku seyyîdê şebabê ehlê beheştê ne. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye seyyîda şebabî ehlil cenne. Mixabin 5000 em bêjin çekdarên musulman ku wa jî li xwe meyze dikirin ku ehlê îmanê ne, li xwe meyze dikirin ku ehlê şehadetê ne, muraata vê ayeta Qur'ana pîroz nekirin, muraata vê heyvên rojên Muherrem nekirin, destê xwe li dirêj kirin li li paqijtirîn nefsa ku îro li ser wê wê demê li ser rûyê erdê bû ku nefsa Îmamê Huseyn kurê Elî bû. Belê. Seyda Ezîz em werin ser mesela sibê Aşûreyê. Aşûre mana wî çi ye? Belê seydayê. Niha bi gorî ku mesela miletê me bi zimanê erebî edebiyata wî nizanin aşûre van ji van deh me roan re tê gotin. Yani ji roa yekî heta deha behsa wî dikin divê ji wî re tê dibêjin. Yan jî aşûre navê xwarinê hemîn seydayê min. Newlo ez zab kurmancî wê dirist bêm bêjin dehemîn. E, yan jî aşûre navê xwarinekî heye me deh tişta dikin nav hev navê wî kirina aşûre. A jî va va aşûra ku sibê em behs dikin rojiyê digirin mana wî çi ye em ji miletê xwe re bêjin bi gorê ku min fehm kiriye ji zimanê erebî aşîr roja dehê mehê ye. Yanî tu gava ji deh roa re ji deh roa re. Tu gava navekî lê bikî tu divê eşere. Tu bivê yek, du, du, sisê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, ne, deh. Ewa deha navê wî dibe aşûr, aşir. Yani a deha ye. Yani va aşûre bi vî manayê em mane kin. Aşûre navê wî xwarinê ye. Aşûre ku qismekî wan de donzdeh ra rojî digirin ji donzdeh îmama re falan eva di îslamiyetê de cî wî çi ye dixwazim vî zanîbûna hana tu bidî miletê me baş dibe. Belê. Belê seydayê min Xwedê ji te razî be înşallah yanî bêguman wek ku te îşaret kir Aşûra ji dehemîn tê. Ew jî yanî ji sîxetên zimanên erebî ye wextê ku ji rojê re bê gotin ne weke wextê ku ji jimarê re tê gotin. Ji jimarê re jê re tê gotin eşre yan jî deh û ji rojê re wê jê re got el aşir yan jî aşûra yan jî dehemîn. Meqsed pê seydayê min ew e roja deha ji heyva Muherrem. Ev e meqseda gotina Aşûra û ti eleqê û Aşûrayê bi wê mesela xwarina ku te behs kir nîne. Ew mesela xwarinê seydayê min piştî wefata pêxember ew nav lê hatiye kirin. Ez ê ême ser wê na mesela xwarinê lakin eslê gotina Aşûra ji mena gotina roja dehemîn di heyva Muherrem de tê kirin. Ew jî yanî sebebê wê ew e seydayê min çawa rîwayeta sehîh cem me vê dibêjê, Pêxember eleyhi selatû weselam demê ku hîcret kiriye ji Mekka Mukerrem hatiye Medîna Munewwer, seydayê min Medîna Munewwer miletên cuda cuda tê de hebûn ne weke Mekka Mukerrem bû. Yanî Mekka Mukerrem yanî çend eşîrên ereba bûn û serkêşiya wêna Qureşî bûn yanî. Ema li Medîna Munewwer milet û olên cuda hebûn yanî qebîlên ereba hebûn, ji wan qebîlên ereba jî cihû hebûn, mesîhî û xiristiyan hebûn, musulman hebûn, muşrik hebûn. Ve Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku ji Mekka Mukerrem hicret kiriye hat Medîna Munewwer Seydayê min li têkilî kiriye bi wan eşîr û cemaetên ku li Medîna Munewwer jiyan dikin û ji nav wana jî ji xwe miletên cihû bûn, meyze kir Pêxember eleyhî selatû weselam ku qewmê cihû li Medîna Munewwer roja Aşûrayê yanî roja deha ji meha Muherrem rojî digirin. Ve Pêxember eleyhî selatû weselam ji serkêşê wana, ji meznê wana sual kiriye yanî sebeb û sedemê rojîgirtina we ji roja Aşûrayê re çi ye yanî mesela rojîgirtina we di vê rojê de çi ye, taybetiya wêna çi ye? Fe bersiva Pêxember eleyhî selatû weselam dane gotine hâzâ yewmun salih Evna rojekî pîroz e, evna rojekî muqeddes e, yewmun necca fîhî Mûsa min Fir'ewn, evna rojekî pîroz e, roja ku Xwedê Teala pêxemberê xwe Hezretê Mûsa xilas kiriye ji zulma Fir'ewnî. Fe Hezretê Mûsa ev roj rojî girtiye wekî sipasdarî ji Xwedê Teala re, fe em jî rojî digirin. Fehinganê bersiva Pêxember eleyhi selatû weselam gotiye, Ana ewla bi Mûsa minkum, Ez ewlatir im ji Mûsa re ji we, ez ewlatir im bi Mûsa ji we. Fe Pêxember eleyhi selatû weselam roja Aşûrayê rojî girtiye mutabee yan jî sunnet e ku Hezretê Mûsa rojî girtiye, Pêxember eleyhi selatû weselam Muhammed. Mutabea Hezretê Mûsa kiriye û wesiyet li eshabê xwe kiriye gotiye roja Aşûrayê jî rojî bigirin. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsekî di dua de behsa qîmetê vê rojê jî kiriye, rojîgirtina vê rojê. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Ehsebu enneha tukeffiru zunûbe senetin madiye, yanî rojîgirtina roja Aşûrayê Gunhê me yê salekî ku derbas bûne ku nêta însan bo Xwedê Teala bê, nêta însan salih bê, nêta însan sadiq bê, nêta însan şirîk ji Xwedê Teala re tê de nebin, ha ew rojî girtina vê roja Aşûrayê li gel nêta sadiq înşaellah. Dibê sebebê go Xwedê Teala gunhê însan go salekê derbas bûwe bidê efûkirin. İnşallah. Bêguman Seydayê min ji vir jî îşaret bikin, em îşaret bikin ino meqseda Pêxember aleyhi selatu weselam go gunhê însan ê salekê têne efûkirin, meqsed pê ew e go nê tibin gunhên sexair, Nen gunhên kebair, gunhên kebair muhtac e ku însan ji bilî rojî girtin muhtacê tewbekî nesûh e, muhtacê tewbekî sadiq e. Fe ev eslê mesela rojîgirtina Aşûra ê Seydayê min, Pêxember aleyhî selatû selam heta ku sax bû jî roja Aşûrayê jî rojî girtiye. Sala talî ji wefata Pêxember eleyhî selatû weselam, Seydayê min Pêxember eleyhî selatû weselam her tim jî hez dikir ku taybetîkî mirovê musulman hebê. Her tim jî hez dikir ku cudayiyekî wîna ji qewmên başqe hebê. Meselen Seydayê min Pêxember eleyhî selatû weselam digota eshabîye Digo Sallu fî nî'alîkum fe innel yehûde la tusellî fî nî'alîhim. Gotiye bi pîlavê xwe li mêş bikin ji ber ku cihû bi pîlava li mêş nekin, nakin. Yanî her tim meqseda min jê seydayê min her tim Pêxember eleyhî selatû weselam hewl dide ku mirovê musulman ne ê xelkê bê, her tim îlalî hebê, cudayiyekî wî hebê. Ha di vê meselê de jî Seydayê min, Pêxember eleyhî selatû weselam sala talî roja Aşûrayê rojî girtiye û gotiye eshabiyê xwe, gotiye le in îştu îla qabil, eger Xwedê Teala ez sax hiştim Heta salekî dî le asûmenne tasi'a me'el aşir, ez ê roja niha li gel roja deha bigirim. Roja niha eva ku îro em tê de ne seydayê min, gelek îro bi rojî ne, li gel roja deha ku sibe ye û ji ber vê yekê jî seydayê min ji ber ku navê wê bû Aşûra, gelek kes hene jî navê vê roja deha jî dikine Tasû'a. Fedibê em Tasû'ayê dikin. û Aşûrayê dikin. Mesela Tasûayê Pêxember eleyhî selatû weselam rojî negirtiye lê Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye eger ez sax bimênim ez ê rojî girim. Eva ku di dema Pêxember de bû eleyhî selatû weselam û di vê demê de jî Seydayê min Hezretê Îmamê Huseyn zaro bû. Çîroka Îmamê Huseyn piştî hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam bi 61 salî çêbûwe Seydayê min. Yanî sala 61 hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam Îmamê Huseyn di roja Aşûrayê de di cihê Kerbelayê de di mentiqekê jê re tê gotin Ettaf ji ber wê yekê jê re tê gotin şerê Taf, şerê Kerbelayê. Piştî hîcreta Pêxember bi 61 salî yan jî piştî wefata Pêxember bi 51 salî mesela Aşûrayê ya ku hatiye girêdan bi Îmamê Huseyn re hatiye çêkirin. Mesela xwarinê Seydayê min ew rojên ku Îmamê Huseyn di Kerbelayê de bû wextê goya ew 5000 leşker Leşker li derdora wîna kom bûbûn, mixabin xwarin û av jî li ser Îmamê Huseyn û malbata Pêxember qut kirin. Rojeke ji wan roja Îmamê Huseyn tiştê golmal mabû, yanî em bêjin piçek genim maye, piçek savar maye, piçek nîsk maye, piçek ev em bêjin tiştê go maye hemi xistiye nav hev de û xwarin çêkiriye, piştî Hezretê Huseyn xelkê nav lê kiriye navê wê kirina xwarina Aşûrayê. Belê Seydayê min. Belê. Seyda hat fehmkirin lê dixwazim viya jî em bi aşkera miletê me rind fehm bike ê li me guhdarî dikin. Veyahut paşê gava guhdarî kirin ew ê jê fehm bikin. Ez dixwazim viya bêjim. Tê zanînê ji Îslamê, ji dînê Îslamê û ji dînê Yehûdiyan, Xiristiyanan û berê heta hinek behsa behsa Nuh pêxember dikin. Ji wê wextê de aşûre heye. Ji wê wextê de aşûre heye. Aşûre tê zanînê di van dîna giştî de ra dehê mehê ye. Yani sive ye. Yani qîmeta vî sivê heye. Yani ji bo çi? Ji bo ku hinek nîmet tê de çêbûnin. Hinek tiştê xweş tê de çêbûnin. Ji bo şikrê Xwedê mero rojiyê digirin. Mesela divê di nava misilmanan de qismekî şîa henin veyahut elewî ha şîî bi qusûrê ji mêze nekin rojê digirin vî mehê giştî yanê donzdeh ra digirin qismekî qismekî wî ji aşûrê re rojî digirin ji bo ku şehadeta Hezretî Husên ji bo şehadeta Hezretî Husên ji bo şehadetê meriv rojî nagirin rojî nayê girtin çimkî ne nîmet e ew nîqmet e ew ezab e ja ji ber viya em dixwazin viya jî em hinekî şîrove bikin xelk jî fehm bikin nev aşûra ku em behs dikin Belê Seydayê min delîla me ew ji îşareta İslamê got te kir Seydayê min Ew îşareta got te kir ku mesela Aşûrayê yanî heta berî musulmana jî nas kiriye, bêgoman Seydayê min heta di hin rîwayetê mey hedîsê de jî îşaret tê kirin inu destpêka rojîgirtina meha Remezanê destpêka wê na ji xwe roja Aşûrayê bû. Heta hin rîwayet jî hene Seydayê min didine xuyakirin inu roja Aşûrayê heta li Mekka Mukerrem jî li cem Qureşiya jî naskirî bû. Fe Seydayê min wek got te îşaret jî kir, bê goman roja Aşûrayê roja kêfxweşiyê ye. Aşûra roja serxwebûnê ye. Aşûra roja azadiyê ye. Aşûra roja ku mirov şukurdar be ji Xwedê Teala re, lê mixabin di nefsa vê rojê de jî musîbetekî gelekî mezin jî hatiye serê ummeta musulman. Ew musîbeta ha jî ew e Kuştina Îmamê Huseyne Ebî Ebdillah, ev kuştina wîna bi destê musulmana musîbetekî gelekî mezin e û em muttefiq in cemî'ê musulmana seydayê min ehlê sunnet û ehlê şî'et jî her du muttefiq in in û ew kesên ku destê xwe dirêj kirin ser Îmamê Huseyn ew kuştin yan ew kesên ku alîkar bûn, yan ew kesên ku biryar dan, yan ew kesên ku razî jî bûbûn bi kuştina Îmamê Huseyn, laneta Xwedê Teala li wa bê. Ev na cihê îtîfaqê ye li cem ehlê sunnet û cemaetê û li cem ehlê şîetê jî seydayê min. Ew kesên ku destê xwe dirêj kirin li ehlê beytê Resûlîllah û Îmamê mey Huseyn û yan jî ew kesên Kesên ku biryar dan yan jî ew kesê heta ku razî jî bû bi dilê xwe bi vê kuştina hane, bi vê meqtela hane cihê îtîfaqê ye ku ev însanê hane laneta Xwedê Teala lê bê. Wekî ku te îşaret jî kir seydayê min, kuştina Îmamê Huseyn musîbetekî gelekî mezin bû li ser ummeta musulman, mirov di musîbetê de rojî nagirê, mirov di musîbetê de îbretê digirê, mirov Musîbetê de li bal Xwedê Teala divegerê, ema rojî girtin sebebê wê ne ew e, ji ber ku roja azadiyê ye, roja serxwebûnê ye, roja ku Xwedê Teala ewliyayê xwe, enbiyayê xwe ji bin zulma dijminê xwe xilas kiriye, Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatu weselam, berî wî na Pêxember Mûsa ev roj rojî girtine wek sipasdarî bo Xwedê Teala. Belê. Seyda hinek kitêbê me behsa ew ê jî dikin. Ava mesela Mûsa aleyhî selam Fîrewn xilasbûna Mûsa aleyhî selam ji deryayê û Fîrewn jî xerq bûye filan. Gerçî hinekî meriv viya îna nakin. Vî hîkayehan ji xwe re dibêje vana misilmana ji ber xwe çêkiriye filan. Evaya li cem me misilmana mesela Mûsa aleyhî selam û Fîrewn ew Tiştekî 100% 1000% muheqeq e, tiştekî rast e, di Quranê de derbas dibe. Ew gotina Pêxember aleyhissalatu vesselam jî aşûre girtina wî sunnetê wî ji bo ku Musa aleyhisselam jê xilas bûye di deryayê de ew jî xerq bûye ew van ni'metekî ye li ser Musa aleyhisselam û musulmana wê wextê Pêxember aleyhissalatu vesselam jî ji bo wî gotî sunnet e em bigirin şikrê Xwedê bikin. Baş e. Lê qismekî kitêba ji dibêjin Nuh pêxember alê Xwedê jê razî be selat û selamê Xwedê ser be roa ku ji gemiyê de hatî xwarê li ser çiyayê Cûdiyê roa Aşûrê bûye. Yani pirê kitêban viya dibêjin. Gerçî di Quranê de tune bijî îşareta wî heye. Mesela roa ku tewba Adem Di wê roja Aşûrê de bûye. Ji te re bêjim ayeta di heqê Nuh pêxember re Rabbî enzilnî munzelen mubareken ve ente xeyrul munzilîn ku îşaretê bal mubarektiya Kurdistanê kiriye ku di Quranê de jî heye. Xwedayê Teala Nuh aleyhî selam û tevî qewmê ku pê re bûn di gemiyê de derketin sihalê selametê di roja Aşûrê de bûye. Îbrahîm aleyhî selam ji Nemrûd xilas bûye wê royê de bûye. Û Mûsa aleyhî selam jî ji Fîr'ewn xilas bûye di wê royê de bûye. Gerçî hinekî tê de hinek cih hinek ava zeîfî hebe jî lê kitêban pir li ser vana sikinînin. Yanî va Rojîgirtina Aşûrê, qîmeta roa Aşûrê di temamê dîna de li cem pêxembera de ji Nuh pêxember vir datir heye. Hebûye û rojîgirtina wî ji sunetekî muekked e. Piştê rojiya meha Remezanê, piştê rojiya ferz em rojîkî xêr roa rojiya han e û ji te re bêjim ji bo xatirê musîbeta ku di ser Ehlê Beytê de hatinin ji ewledê Pêxember Selat we Selam 51 sal şûnda ji hicretê şûnda te jî 61 sal şûnda û mîna qesaba ketin nav Ehlê Beyta Pêxember Selat we Selam kuştin. Kî ji bo vî musîbeta hana ji bo vê roa hana a qasa reş û ewekî bibarînin hêsrekî bibarînin hêsrê wan qesrekî cennetê ji wan re çêdike. Yanê li terefdarê Yezîdê kurê Muawiye ninin. Çer tengava got dinê got beytekî hinek seyda çêkirinin li cem min heba min ê ew ê ji bixwenda li cem min ninin ew ez bi dev jî nizanim 100,000 lanet gotiye li Yezîd bi em jî lanetê lê dikin ji bo ku ehlê beyta pêxember yek merivekî nekuştiye. 17 heb yan 27 heb ji kitêb dibêjin. 17 hebê ku awa naskirî û zana û merû giştî nas dikin di tarîxê de kuştinin, şehîd xistinin û şehîdê mezin jî Hezretî Huseyîn e. Ji te re bêjim ji bo viya em lanetê li ser wan merivê zalim dikin ê ku di riya wî de dimeşin, zulmê dikin, Hal Kurda bikin, hal Musulmana bikin, hal Ereba bikin, hal miletê din bikin, kî dibe bira bibe. Ev ê ku bi wê zulmê di duriya wê zulmê de diçe, Xwedê Teala laneta xwe li wan bike, Xwedê Teala firsendê nede wan. Xwedê Teala zuntîqam e, Xwedê Teala quweta Xwedê li her tiştê heye, dikare bela û musîbetê ji wan re bîne înşallah. Baş e Seydayê Ezîz, Bi qenaeta min gemiya Nuh pêxember jî di Aşûrê de sikiniye. Ev jî nîmetekî ye. O ji te re bêjim Mûsa aleyhî selam jî xilas bûye. Malûma min ser vêna nîne ez nikarim telîqê lê bikim ez nikarim tişkî bêjim. Yani kitêb dibêjin sera min jî got eger zeîf bijî yani qenaeta min wisa ye. Yani a Mûsa aleyhî selam kesin e. Pêxember salatu selam kirî delîl gotî xilasbûna Mûsa aleyhî selam ji deryayê da bi nîmetekî ye ji bo wî merû şukrê wî nîmetê bikin. Belê. Baş e Seydayê Ezîz. Belê Seydayê min Xwedê ji te razî be. Ez dibêjim belkî me bi dawî anî lê berê ku em bi dawî bênin pirsekî jî ji nî hatiye kirin em ê wê pirsê jî ji te bikin û em ê bi dawî bênin înşallah. Kekê Hikmet Zawîtî sual dike dê çi mana ayeta Qur'ana pîroz e Innallahe we melaîketehu yusellûne alen-nebî Ya eyyuhellezîne amenû sallû aleyhî we sellimû teslîma Allahumma salli we sellim we Çi mana li mêja Xwedê Teala li ser pêxember e û çi mana li mêja melaîketa jî li ser pêxember e. Innallaha we melaîketehu ne wel melaîke. Belê. Seyda Ezîz wel melaîke. İnnallahe ve melaiketehu belê. Yusellûne alen nebiyyi. Niha bi gorê ku selat li cem Xwedê manekî ye, li cem melaiketa manewkî ayrî ye, li cem musulmana manekî din heye li cem mesela em Selat li ser pêxember bikin em rehmetê jî re dixwazin. Li cem melaîketa, li cem musulmana selewat bi mana rehmet e. Li cem li cem Xwedayê Teala jî bi mana rehmet e. Li cem em em dua dikin yanî ji bo ku selat Li cem pêxember salatu li cem Xwedê selewat pêxember Xwedê li ser pêxember mîna ku em divên Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi wê manayê nine. Yani. Dibêje ji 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 hinek pêxemberan hatî pirsînê selawata Xwedê li ser pêxembera çawa ye? Xwedê Teala gotiye Berê ez jî selawat didim li ser pêxemberan, li ser melaîketan, li ser misilmanan. Ez jî selawat didim, selata pêxember jî heye. Îja qismekî seda alima henin goya navê xwe kirine alim, navê wî Mehmet Oqyan Oqyan e. Ew dibêje İnne Allah ve melaiketehu yusellune alen nebiyyi yusellune li vir ne ku pêxember selat li ser ne ku Xwedê selat li ser pêxember kiriye. Yani alî kiriye. Alî wî kiriye. Ew wî wer mane dike. Em bi mana rehmet dizanin ku Xwedê Teala selat li ser pêxember e. Selatê Xwedê jî ser pêxember e. Eger şîrovekî din cem te hebe kerem bike Seyda. Bêguman Seydayê min a wek gote got yanî li mêj sê enwaê xwe hene, li mêja ebd ji bo Xwedê, li mêja xaliq li ser ebd, li mêja melaîketa bo Xwedê re. Sê enwaê wê hene Seydayê min. Li mêj salat yanî em bêjin salatên ebd Ji Xwedê re belê Seydayê min. Min got yanî nimêj ne em nevê ku nimêja Xwedê em bibêjin selat selat li cem Salat em gotina salatê bikar bên em gotina salatê bikar bên temam salata ebd bo Xwedê heye salata Xwedê li ser ebd heye salata melaîketa bo ebd ji bo Xwedê heye. Sala ebd bo Xwedê dua e seydayê min. Yani em dibêjin Allahumma salli ala Muhammed yani ya Rabbi rehmê lê bike ya Rabbi meqamê Mehmûd bidiyê de. Salat Xwedê li ser ebd rehmet e. Ê me dua e. Ê Xwedê Teala ê rehmet e. Ê melaîketa îstîxfar e seydayê min. Ê melaîkete bi Allahumma gfir lehu ji ber ku ew ayetê Qur'ana pîroz jî hene Ellezîne yehmilûne el-erşe we men hewlehu yusebbihûne bihamdi rabbihim we yu'minûne bihi we yestagfirûne lillezîne amenu Rabbena wesi'te kulle şey'in rahme. Fe ji bo ebd bal Xwedê Teala dua melaîket ji bo ebd li ser li ser ebd bo Xwedê Teala îstîxfara ya Xwedê Teala li ser ebd rehmet e seydayê min. Seyda Ezîz niha belkî tu godarê nakî. Sual dike dibê Ew Mehmet Okuyan heye. Dibê got Tirkiye camera Tirkî beng Türk Bilmiyorum Seydayê min. Çi ye Seyda? Tirk ev camêr. Ee, Mehmet Okuyan Türk. Tu dibêjit lê guhdar neke ez ê min vegerine vêne Seydayê min. Tu dibê ez nas nakim Seyda Tirkî nas nakim yanî. Ew dibêje hema Musulman me lê me dibêjin Xwedê Teala di Quranê de gotiye inne Allahe ve melaiketehu yusellune ale nebiyyi yanê Xwedê û melaiket selewat didin li ser Muhammed mana viya yanê pêxember min daha mezin dikin. Daha pêxember ji Xwedê mestir dikin. Falan mana wê ew nine. Xwedê dibêje alîkariyê jê re dike. Melaiket alîkariyê jê re dike. Wî manê miamele dike. Îja mana selatê alîkarî nine. Selat ji Xwedê bi mana rehmet e û melaiket jî te re ba îstixfarê dikin ya Rebî tu rehma xwe lê ke. A Xwedê rehmet bi xwe ye. A melaketa jî divê ya Rebî tu rehma xwe lê ke teleb dikin dixwazin. A Musulmana ebda jî ji Xwedê dixwazin em jî dibêjin Allahümme selli ala Muhammed. Ya Rebî em dua dikin. Ya Rebî tu rehma xwe lê ke û bi vî rengî jî caiz û îja sunnetî jî em selawat bidin. Yani ew dibêje ev gotina hana ketî nav devê xelqê hema selawata bidin selawata bidin bi wî rengî dibe xwediyê mukafat û nizam falan tişkî wisa tune ez dibêjim ew meriva xelet e ew şaş e Xwedê Teala û melaiket selat li ser pêxember anînin yanê rehmetê jê re dixwin dixwazin melaiket rehmetê dixwazin Xwedê jî rehmetê lê dike soz daye. Ya ew ê ku hûn misilman in, hûn jî selatê ser bidin, rehmê jê re bixwazin. Mana wî ye bi berê. Belê. Seyda. Belê Seydayê min ev jî camêrek e Heyder Izzeddîn sual dike Seydayê min gelo kesî dîtiye Xwedê li ser pêxember selatê didê? Seydayê min ez karim bersiva wî bidim êdî tu jî karibekî telîqekê bikê belê min dîtiye ez Murşid Xeznewî min dîtiye ku Xwedê Teala Selatê li ser Pêxember Muhammed selatu we selam kiriye, min dîtiye aha bi va her du çava. A bi va her du çava min bi xwe dîtiye yanî. Ji ber ku me kirin selat çi mana wê ye? Rehmeta ku Xwedê Teala li Pêxember kiriye, Pêxember Muhammed aleyhi selatu we selam ê ku dest pê kir berî 1440 salî û 44 sala ku kesî îman pê neanî ille pîreka wî na û kuramî wî na îro nîzîkî du milyar însan mu'min in pê. Ji vê merehmetê mestir ti de'wa çi dikê? Ji vê selatê mestir ti de'wa çi dikê? Ême bi xwe muşahidê vê selatê ne. Belê seydayê me eger bersiveke te ji bo vî dostî hebe vî camêrî. Belê seyda niha bi gorê me misilman a mesela îmana bi xeybê Ji me re heye Quran wisa dibêje Zalikel kitabu la reybe fîh huden lil muttaqîn ellezîne yu'minûne bil gaybî ve yuqîmûne selate ve mimma rezeknahum yunfiqûn. Niha ev ayeta dibêje biraya ew meriva jî guhdarî bike Musulman bi Quranê bawer in ku kelamê Xwedê ye. Ja Quran madem kelamê Xwedê ye, Quran ji me re gava bivêje tiştê ku me nediye me pê îman anî. Mîna çi? Hebûna Xwedê. Me pê îman anî Xwedê heye. Me nediye Xwedê. Hema me me di xeybê de îman aniye. Em tişta ku Xwedê pê îspat bike me diye. Ew çi ye? Ev roj û şev e, ev zeman e, ew ayeta pêşa me xwend, ew Ew dide îspatkirin ku Xwedê heye. Mesela niha em royê danin, wexta nimêja esrê hatiye em nimêja esrê bikin. Ev zeman bi vî rengî gerandin ev delîle delîl e ku Xwedîkî heye, zatekî heye vî îşê dike. Şev tê, roj tê, meh tên, donze meh tên. Seydayê min ez te qut dikim Seydayê min ez te qut dikim di vir de ez in dikim yanî kekê Heyder ne meqseda wî bi wî rengî ye camêr ne ji wan kesên ku yanî haşa înkara îluhiyetê dike û hebûna Xwedê Teala dike belkî sual bi rengekî dî ez wir de têm vî meselê Seyda ez wir de têm vî meselê Seyda niha gava ku me di xeybê de hinek tişt me qebûl kir di Quranê de gava İnnallahe ve melaiketehu yusellune alen nebiyyi ya eyyühellezine amenu sellu aleyhi ve sellimu teslima. Ev ayet di Qur'anê de gava hebe ne lazim e ku illa ez bivînim ku Xwedê selawat li ser daye. Min îna kiriye ku Xwedê Qur'an şandiye û di Qur'anê de jî wisa gotiye her wekî ku min îman bi Xwedê aniye çawa ye ev gotin jî wisa ye. Ji ber viya şik û şubhe tune be. Nimêj çawa ferz kiriye, rojî çawa ferz kiriye, wer jî ji min re gotiye selawat li ser pêxember bide. Bi vî rengî her wekî me diyê di Quranê de va heye û wexta ku selawat li ser pêxember aniye. Belê Em wê wextê li cem nebûnin. Belê Seydayê min rast e benî belkî mesele wextê ku bê fêmkirin û meqseda gotina selat ne bi meqsed pê ew e ew herekatê ku em dikin di limêjê de ji Xwedê Teala re haşa ji Xwedê Teala re rehmet e mezahirê rehmeta Xwedê Teala li ser pêxember û li ser me em heme bi çava dibînin Seydayê min. Seyda dostekî dî jî nîvisandiye dibê Xwedê Teala ne muhtacê dua ye yanî ev gotin ne di cihê xwe de ye. Ez wilo fêm dikim ji kekê Newzat yanî ez wilo ji ji xwe nîvîsa wî fêm dikim. Xwesteka Xwedê Xwedê ye Xwedê dua naxwazê. Ez wilo fêm dikim yanî bi erebî jî taliya wê nîvisandiye ino ev çîroka dua ne di cihê xwe de ye di Xwedê Teala bixwazê kun feyekûn e. Nizanim kekê Newzet eger nerîna te me bi rengekî rast xwend yan na ez nizanim. Lakin eger me rast xwend dibê di wir de şaş diçê, di wir de xelet diçê. Ji ber ku daxwaziya Xwedê Teala Xwedê xwestiye ve îz seeleke îbadî ennî fe înnî qerîbun. Ucîbu de'wete da'î îza de'an. Fe ev daxwaziya Xwedê Teala ye. Hedîsê pêxemberî ji xwe bi deha dide. Belê seydayê min eger. Xwedê dua em jî navêjin Xwedê dua dike. Em navêjin Xwedê dua dike. Xwedê dixwaze em dua bikin. Em ji Xwedê tişt bixwazin. Yani Qul ma qul ma ya'ba'u bîkum rabbî lewla duaukum. Eger dua nebe qîmeta me pênc quruş e. Yani bi ihtiyacî ku em bi Xwedê bibînin, em husiyê xwe xwar kin, dua heye. Ema duayê dinê hewa ku em behs dikin yani Xwedê dua nake. Xwedê ji kesî tişt naxwaze. Dua ji piçûka çêdibe. Dua ji piçûkan ber bi mezin. Ew navê wî dua ye. Ji mezina gava tişkî emrekî çêbe navê wî emr e. Navê wî ne dua ye. Belê Seyda. Cezakallahu xeyren Seydayê min mala te hezar carî ava. Hêvîdar ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala emelekî salih û nêtekî sadiq bidê me hemika înşallah. Xwedê Teala miletê me û welatê me jî di bin vê zulmê rak bike înşallah. Seydayê min gelek spasiya te dikin. Hêvîdar ji Xwedayê mezin ku me mehrûm neke ji emrê te û ilmê te înşallah. Tu dikarî Sena tu ez dixwazim tu ayetekî dinê jî heye tu ji me re şîrove bikî ser hicretê ye. Baş dibe mînê dawî lê bînin. Bismillahirrahmanirrahim Sûrê Tewbe çilî da. Sûrê Tewbe 40. İlla tensuruhu fekad neserehullah. İz ehracehu ellezine keferu saniye sneyni iz huma fil gar. İz yekulu li sahibihi la tahzen. İnnallaha ma'ana. فأنزل سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Ya jî şîrove bike li ser hicreta pêxember ji xwe. Belê Seydayê min ji xwe ew na ev bi xwe jî ew bi xwe jî bersiveke bo kekê ez zan dikim hikmet bû. Wextê got ka gelo kesî dîtiye Xwedê selewat kirine li ser pêxember. Ev ayet bi xwe jî îşaret dike we eyyedehu bi cunudin lem terewha Seydayê min. Ew teyîda Xwedê Teala bi cunudê ku lem neraha Allahu e'lem ka melaîket bûn, ka heywan bûn, ka bi çi rengî bû, alemekî dî bû ku Xwedê Teala pêxemberê xwe hifz kiriye. Ev jî yanî wekî lomekê ye Xwedê Teala didê xuyakirin inu eger we piştgirtiya pêxemberê min nekir, fevaye ez Xweda me ez piştgirtiya wî dikim. Demê ku wan kesên ku muşrikê Mekkehê bûn Pêxemberê min Muhammed aleyhi selatu weselam ji Mekka Mukerrem derxistin, ji ber ku ew jî yek ji elametê nubuwetê ye seydayê min, pêxember ne bi xwe derketiye, ehlê Mekkehê zor li pêxember kirin aleyhi selatu weselam, gihane merhela ku yanî kuştina wî jî hazir kiribûn, fe Xwedê Teala ew derxist, wextê golê digeran jî di şikeftê de, yanî wextê ku Ebû Bekir, îz yeqûlu li sahibihî, Ebû Bekir ji Pêxember re eleyhi selatû weselam re dibêje dibê ya Resûlallah eger yek ji wana hema dewsa piyê xwe meyze bike û ê me bibînê. Fehinganê bersiva Pêxember eleyhi selatû weselam ji wî re ji Hezretê Ebû Bekir re bû, La tehzen innallahe me'ana îz yeqûlu li sahîbîhî îz yeqûlu yanî wextê ku Pêxember Muhammed eleyhi selatû weselam dibêje li sahîbîhî yanî li Ebî Bekir La tehzen innallaha me'ana, Xwedê Teala li gel me ye, Feenzelallahu sekînetehu aleyh, Xwedê Teala rehetiya dila li ser wana daxist, em bêjin hidûek û tume'nînetek û li ser wana daxist, we eyyedehu bi cunûdin lem terewha, Xwedê Teala piştgirtiya pêxemberê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam kir bi Bi esker û leşkerên ku win bi çavan nabînin, ew eskerê ku em nabînin Allahu e'lem, dibê ku Xwedê Teala çavê wana van muşrike wekî perdekê danîbê li ser çawa ku pêxember ji mala xwe derket û Xwedê pêyanî kulmek ax li serê wana bela kir û bêyî ku kes ji wana bi xwe bihsê, dibê ku Xwedê Teala eşe'ekî lêzer bê. Em nizanin ka rengê wêna çi ye, lê di hin kitêbê sîretê de tê gotin ku em bêjin pîrê enkebûtê mala xwe daniye û kevokek hatiye li ser, evna ne thabit e seydayê min rîwayeta sehîh pê nehatiye, lakin mutleqa îmana me heye ku we eyyedehu bi cunûdin lem terewha ku ji rengekî ji renga Xwedê Teala. Cundê xwe, eskerê xwe go melaîket bin, go heywan bin, go eşeekî lêzer bê, Allahu e'lem bi rengê wêna Xwedê Teala ji wa re şiyandiye. Ve ce'ale kelîmetellezîne keferû sufle ve kelîmetullahî hiyel ulya. Xwedê Teala gotina wan kesên ku îman neanîn, ew kesên ku kafir bûn, ew ehlê Mekêhê, ew kesên Qureşî, ew ê ku haziriya xirabiyê dikirin ji pêxemberê min Muhammed re, gotina wana li erdê ket û gotina Xwedê Teala ewa ku bi ser ket ku Muhammed eleyhî selatû weselam bi selamet geha Medîna Munewwer. Belê Seydayê min. Belê. Hêla çend heb beytê Seydayê Mela Ebdurrehmanê Aqtepe heye li ser Yezîdê ku eva di sibê de felaketa ku çêkir li ehlê beytê wî gotiye gerçî hinek behsa lanetê dikin dibêjin mero lanetê neyînin daha baş e lê wî Seydayê gotiye ez jî mîna wî dibêjim. 100,000 lanet mudaef şubhê barana şedîd her zeman la yenqeti' bin ew li ser ruhê Yezîd. El eteş goyanê deştê Kerbela tên fikrê min her zeman lanet dixwînim ez li ser canê pelîd. Ez ku ser gerdanê eşqê xanedanim aşkera laneta kafir şebîhan nikme eynê rojê îd. Wextê min têtin di fikrê cerhê cismê nazîdar muttesil ser zalimê wan lanetê tînim bedîd. Ey hevalan xûnê na heqê ezîzan fikrî kin lanetê bînin li ser wan zaliman yewmen cedîd. Ah divê mahê Muherrem da Huseynim bû şehîd musteheqê le'n û teqbîhê ebed bûye Yezîd. Belê. Wan le'înan wextê alê Mustefa û dang zehmetê lerze ket ecsamê kursî sidre û erşê mecîd. Çûn nehîştin avê şîrînê tam kin alê Resûl Çûn nehîştin avê şîrîn tam kin ew alê Resûl Ya îlahî der cehennem bidye wan xûn û sedîd. Lanetê ya Reb bidî ruhê Yezîd û tabi'an Şubhetê laneta te daye canê şeytanê merîd. Çunkî cismê nazîdaran parekir wan zaliman Ey Xuda wan parekî her dem di nav narê şedîd. Esfelus safil bikî cahê Yezîd û leşkerî Reş bikî roja qiyamet cumle wan rûyê pelîd. Xûnê xakê Kerbela her dem dikim fikr û xiyal Lew bi xûnê dil nivîsandim me ebyat û qesîd. Derdê min dûr û diraz e naêtin hed û hîsab Lew evî ruc'îye'ê înşa dikim hinda me dît. Ruhiya wirdê zeban e bêje hemî şam û seher Lanetullahî ala ruhil yezîdî fîl mezîd. Xwedê Teala rehma xwe li wan şehîdan ke, Xwedê Teala zalima jî lanetê lê bike. Ez temamê Allahumma amin. Cezakallahu xeyran Seydayê min. Mala te hezar carî ava, saet xweş tê û dost û hevalên ku li me guhdar dikin. Hêvîdar in ku em we her tim di xêr û xweşiyê de bibînin inşallah. Ve sallallahu ve selleme ve bareke ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Belê Seydayê. Dixwazim tişkî bêjim bira temaşevan jî guhdarî bikin. Hinek mele henin derketinin dixwazin bi gorê dinyayê, bi gorê kêf û zewqa xwe Quranê mane bikin filan. Ez dixwazim wan ayetê ku ew yanliş û xelet mane dikin, em li ser wan bernama çê bikin ji xelkê re rastiya bêjin. Mesela roa pêncşem ya were em car din bernameyekî çêkin li ser ayetekî ku ew înkar dikin, ayetekî ku yanliş mane dikin. Yani mana wê xeletî mane dikin. Ve in minkum illa wariduha em ew mane mane bikin inşallah ji xelkê re îzah bikin. Seyda. İnşallah Seyda em eger Xwedê Teala emr û qewet da em ê paşî di vê meselê de biaxivin mezên kak wextê me û dema me çawa ye inşallah. Baş inşallah. Xwedê xêra te qebûl ke. İnşallah. Cezakallahu xeyren Seydayê min mala te hezar carî ava. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.